Temaşevan hêja li ser vê êrîşê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya Mamosta Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Ednan dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin di destpêkê de tu ji me re behs bikî ev mûşekên ku li ser Efrînê ketine li ku derê ketine li navenda bajarê Efrînê û heta niha ziyan çi ne? Spas ji we re û silav ji Guhdarên hêja re, temaşevanên hêja re yê arkê. Ev fîşek hatin avêtin li ser rêyê ma re tê ketine, dûwarê ma re tê vê re dibêjin. Li cem îyadê Doktor Mihemed Ebdû ketine, li ortê senterê Efrînê ye û li malê Feyo ketine hinek û li ser rêyê Cindirêsê. Yanî ev sê çar ji Ev navê te gotine sivîl in? Na evana merkezê fîşek lê ketine, sarûx lê ketine. Bes yê sivîl yê birîndar bîne çar zarok in û du jin in du mêr in. Heşt haliyen heşt birîndar hene, çar jê zarok in û du jin in du mêr in. Ev fîşek hatine avêtin ji ji yacî Rêveberiya Xweser lê û Nîzamê Sûrî lê û her wiha Quwetê Îranê lê. Yanî hera sewrê Îranî ew jî li wê cî bi ci bûne heye. Ez dibêm eva va kara hat kirin ji ber em xwe çîçek bi şûnda bidin berî îdê dûr 50-60 malbatî vegeriyan û ser vê îdê çar pênc malbat vegeriyan Efrînê. Di wê demê de dîsa fişek hatin avêtin ji ber milet rawestê venegere Efrînê bêjin Efrîn xeter e Efrîn Ne ne amêne ne silametiyê kes venegere. Kes venegere Efrînê. Eva li dijî vegerê milet vegere Efrînê. Rast e kesê vedigere Efrînê mumkin îstîcwab dibe, mumkin pereno bide, mumkin îşkî bike lê taliyê vedigere ser axa xwe, vedigere ser cih û warê xwe, malê milkê xwe. Eger hedef jê ne hew be em tiştin din birin, yanî ez dibêm heva îtîfaqek di nêvberê nîzamê Tirkiyê de ye û nîzamê Sûriyê de ye. Yanî anha te dî li piyê Idlibê xelk derdikeve muzaherata, derdikeve îhtîcacata dike li pîşê miqeratê cêşî Tirkî lê. Ji ber nîzam lê dixe li wê derê û ti cara red nake Tirkiyê. Mamosta Ednan jê dera ku mûşek, sarûx jê derketine kîjan devera ye? Ew dever Ji pê yocê Suxanekê wê de pê Nublê Zehra û Nubl ew cinê di mentiqê Şehba dibin yanî deselatê Dibin destê PYD û rejîma Sûriyê de. Rejîma Sûriyê û Heres Sewrê li Îranê. Dibin destê va hersêk hersê quwet li wir hene. Yanî ez dibêm îtîfaqek heye ke eno ji ber xelkê Efrînê venegere her carê çêrê vegerê dibin Tê sekê fîşekê wan avêtin. We ele Tirkiyê, tedî Tirkiyê red kir yanî li ser meseleyê va fîşekê berî vê hatine Efrînê red nekirin. Ana wexta eskerê wan hatin kuştin û derbin Tirkiyê bi tundî red kir û der kir. Bilmuqabil li Idlibê nîzamê red nake. Nîzam weqasa davê xelkê Idlibê der dike red nake. Îzen heva yanî hincara me re dibe eceb îtîfaqiyê Tirkiyê û Sûriyê bi hev re heye. Belê, Bi îşrafê Rûsî. Ka êkê çi teslîm û îstîlam çi menatiqekê çê bibin? Di destpêka axaftina xwe de te behsa navên sivîlan kir, kesên ku hatine armanckirin. Doktor Mihemed Ebdo Elî, Mala Feyo, mala wan hatine armanckirin. Yanî em karin bêjin ev êrîş bi tenê sivîlan dike armanc. Eşwa ye. Hema bes sarûx here li orta Efrînê keve. Yanî li ku keve ne muşkil e. Elmuhim sarûx bigire nav Efrînê. Armanc jê armanc jê kes vene xelkê Efrînê venegere Efrînê. Xelkê Efrînê tim bi tirs bê tirs di dil de bê ka ez vegerim û îstîqrar tune emin tune tiştik tune ji ji ber wê yanî heta xelkê li Efrînê ji Efrînê bi derkeve. Xelk vedigerî yanî vê dema dawiyê de kesî hewl dida vegere kes Tu malbat ji Şehbayê ji Helebê vegeriyabûn? Li di rojê Eydê çarê de rojê înê ev îniyê çûye çar malbat vegeriyan Efrînê. Yanî aniha ji Minbicê her aîlak her şexsek bi 300 dolar derbazî Efrînê dibe. Ji Helebê bi 1000 dolarî derbazî Efrînê dibe. Yanî alem pera dide. Yanî tevî ku kampên Şehbayê dorpêç kirine PYD'ê ew derbederên Efrînê dorpêç kirine nahêlin vegerin dîsa xelk derbeder hewl didin û vedigerin. Ha vegere û pera dide vedigere. Yanî ne belaş jî vedigere. Pera dide bes ber vegere. Yanî derê Efrînê bi rom li Efrînê em me got yanî haletê îxtîtaf hene, girtin heye. Gî heye lê bi netîcê derê ser axa xwe, derê ser mala xwe welew fidye dide çi dike. Toliyê vedigere Efrînê. Veger ji ber berê jî pir coro me gotî, dermanê Efrîn vegero milet vegere ser axê xwe. Hî kanibe vegere. Baş e mamosta Ednan, çima PYD nahêle ev der bi der vegerin? Wextê ev milet kamp boş bî deselatê li ku bimînê? Yanî anha siyaseta wan dibe ku kuva çûn milet bi xwe re bibin. Ji ber hukimdariyê li ser wan bikin. Wexta milet vegere Efrînê wê hukimdariyê li kampa Şehba li kê bikin? Dibe xelkek hebe deselat li ser wan be. Ew xelk vegerî deselatê li ser çadirê bûş çêbibe, çênabe. Ev. Baş e, dawîn pirsyar Mamosta Adnan. Te got li Efrînê bêguman binpêkirin hene, revandin heye. Ji bo çareserkirina rewşa Efrînê divê çi were kirin? Ez dibêm divê eva ji Meclis Wetenî tê xwestin kewn û di îtîlaf de ye. Dextikê yanî hikûmetê Tirka her wiha dewletik ewa hikûmdar e li Efrînê. Ewa kanê dextê li ser vê fesaîl miseleha bike, va murtezeqî li Efrîn kanê bike, ewana hedekî ji wan re dînin rehetî çêbe, silametî çêbe. Yanî eger Tirkiye çîçek dext li wê fesaîl no bike, Tirkî bi xwe nakin wê întihakat na der cêşî Tirkî nakin. Niha li gorî miletê Sûrî dikin. Berewardî bi berê re binpêkirin çawa ne? Rêjeya binpêkirinan hinekî kêm bûye. Kêm bûye. Ne wekê berê taban pir kêm bûye ne yanî niha berê em bibên rojane 10 kes û 15 kes dihatin revandin ana ji 15 roja yek kes du kes tên revandin. Yanî kêm bûye. Milet newan me ber ve hesê dere yanî ew tişta kêm bûye. Gelek spas ji bo birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji we.